السيناريو التي سنعود به الى المدارس هو عوده كامله. Wezîrê Perwerdehê di hikûmeta Sûriyê de di gotarekê de li Perlemana Sûriyê radikîne. Xwendina ku di dibistanên Rêveberiya Xweser de tê kirin xwendineke ne niştimanî ye. Derbarê van daxuyaniyan, Hevserokê Desteya Perwerdê û Fêrkirinê di Rêveberiyê de dide zanîn ku minhacê di dibistanên Rojavayê Kurdistanê têne xwendin minhacên dîmoqratî ye, ji ber ku bi zimanê hemû pêkhateyên deverê tê xwendin. Her wiha dibêje, asta zanistî ya minhacê Rêveberiyê pir baş e. Asta ilmî a minhacê Rêveberiya Xweser ne kêmî asta ilmî a minhacê rejîma Sûriyê û ne kêmî asta ilmî a dewletê derdorî me ne. Bi eksî wê jî em karin bêjin naveroka minhacê me, minhacê Rêveberiya Xweser pêşketîtir e ji naveroka minhacê rejîma Sûrî. Wezîrê Perwerdeyê yê Sûrî got jî ku her heftî bo du demijmêran zimanê Kurdî û Siryanî dê were fêrkirin. Daxuyaniyên wezîrê Sûrî nirînên cuda li cem xelkên deverê peyda kiriye ku hejmarek ji xelkên deverê dibêjin ew rêzgirtina zimanê hemû pêkhateyan dikin lê danpêdan bi minhacê erebî heye lewma ew bi fêrkirina minhacê hikûmeta Sûriyê re ne. Birayên min ev du sal ji xwendinê bê par mane ji ber rewşa xerab ya xwendinê. Minhac ne giring e. Ya giring ku hemû zarokên deverê fêr bibin. Ji ber ku danpêdan bi minhacê erebî re heye. Ez bi xwendina minhacê hikûmeta Sûrî re me. Ji aliyê xwe ve endamê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokrat eşkere dike, ta ku çareseriyek siyasî di navbera hikûmeta Sûriyê û Rêveberiya Xweser de çênebe, pirsgirêka xwendinê li deverê çareser nabe. Her wiha dibêje, divabe ku kar bê kirin ta ku her sî minhacên heyî yê hikûmetê û yê rêveberiyê û yê UNESCO bibe yek û bi du zimanan were fêrkirin li tevaya Sûriyê. Çareseriyên vê pirsgirêkê pir in lê av tenê tune ku îrada siyasî ne li cem hikûmeta Sûriyê heye û ne li cem rêveberiya xweser heye. Me sê minhac hene a UNESCO û a rêveberiyê û a hikûmeta Sûrî dikarin her siya bikin yek minhac û bi du zimana di di kurdî başqa û erebî başqa heya ev nifş bigin hev di astekê de û pêre pêre nifşê nû ê sifê yekem dest pê bike sifê ewil dest pê bike minhacekî nû were nivîsandin bi her du zimana. Di sala 2015 de Desteya Perwerdê û Xwendinê ya Rêveberiya Xweser perwerdeya bi zimanê Kurdî û minhacê xwe derbasî dibistanên deverê kiriye û minhacê hikûmetê bi tenê li çargoşeya ewlehiyê li Qamişlo û Hesekê têne xwendin. Mijara perwerdeyê yek ji mijarên giring e di diyaloga Kurdî de di navbera ENKS'ê û PYNK'ê ku ENKS'ê dibêje ew ne li dijî xwendina bi zimanê Kurdî ye lê divabe guhertin dî sîstem û rêbazê xwendina rêveberiyê de çêbibe. Lava Esad, Kurdistan 24, Qamişlo.